Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 157. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa îkram û dayf yanî rêzgirtina û qedirgirtina mêhvana mo qedrê mêhvanê xwe bigire, xwarina xweş bide wa û cihê wa xweş bike û rê me behsa vê dikira. Ew ayetên Quranê li derheqê vê mijarê de me xwendibîn, em gihabîn hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam. Hedîsa 706ê Hedîsa 706ê dibêje en Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got Men kane yu'minu billahi vel yevmil ahiri felyukrim dayfehu Heçî îman bi Xwedê û bi roja axretê anibe, yanî îmana wî bi Xwedê û bi roja axretê hebe, felyukrim dayfehu, bila qedr û rêza mêhvanê xwe bigire, bila qedrê mêhvanê xwe bigire, gelê qîmetê bide mêhvanê xwe. We men kane yu'minu billahi wel yevmil ahirî felyasil rahimehu, heçî îman bi Xwedê anibe Îman bi roja bawerî bi roja axretê anibe bila munasebeta xwe û eqrebayên xwe de xweş bike. Bila munasebeta xwe û eqrebayê xwe xweş bike. Nav nav xwe û eqrebayê xwe de munasebetê xweş bike. Qedrê yanî qedrê eqrebayê xwe bigire, qîmetê bide wa û qencê li wa bike mana wê ew e. Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axirî felyaqul xeyran ew liyasmut. Heçî îman bi Xwedê û bi roja axretê anî yan bila tişta qenc bêje, tişta xêr bêje ew liyansut, liyasmut yan jî bila nepeyîve. Yan wextê peyîv ye. Tişta qenc bila bêje yan jî bila nepeyîve, bila sakit bimîne, neştexile. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 770. Ve an Ebî Şureyh Xuweylid ibn Emr el-Xuzaî qale. Ebû Şureyh Xuweylidê kurê Emrê Xuzaî hate neqilkirin dibêje, Semi'tu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam seh kir, hûlî digota, Men kane yu'minu billahi vel yevmil axirî felyukrim dayfehu caîzetehu. Heçî îman bi Xwedê û bi roja axretê aniyê bila qedrê mêhvanê xwe bigire, mana wê çi ye? Yanî roj û şêvkê. Roje û şev, roj û şevekê bila qedrik qedrik cuda û qedrik bilind, qedrik ne yanî ji ser normalê bila qedrê mêhvanê xwe bigire. Heta şev û rojkê ew mêhvan yanî lazim e gelek ya qedrê bê girtin. Lê piştî şev û rojkê ew ji wê wey yekî wekî ehlê malê îkramek xusûsî ne lazim e. Heta şev û rojek, şev û rojekê. Mana caîze ev e. Qalû vêca ji pêxemberê Xwedê pirsîn we ma caîzetuhu ya Resûlallah yanî bila qedrê caîza wî bigire. Caîza me caîze çi ye? Pêxemberê Xwedê hûrê cewab da got caîze mana roj û şevek e. Yanî wextê mêhvanek çû mala yekê la ew yanî lazim e roj û şevekê qedrekê wî yê xusûsî wextên di cudatir Bilindtir qedrê mêhvanê xwe bigire. Weddiyafetu selasetu eyyamin, mêhvanî sê roj e. Fema kane werae zalike fehuwe sedeqetun aleyhi. Vêca wextê ku ji sê roja derbas bî, bî çar roj, pênc roj, şeş roj neyse derbas bî hingê ew jê re sedeqe ye. Yanî heqê mêhvanî sê roj e. Roja ewil piçkê îkrama wî lazim e piçkê cudatir be, ne wey Zelamek ehlê malê be, pişkê bêhtir qedrê wî bê girtin. Heta sê roja jî. Mêvanî yanî wezîfeya stoyê wî de lazim e mêvana mavene xwe qebîl bike û piştî sê roja êdî sedeqe ji bo wî re yanî kare yanî heqê mêvan xilas piştî sê roja mêvanî xilas dibe. Muttefequn aleyh ev heta vê dê ev hedîsa muttefequn aleyh yanî Buxarî û Muslim her dika cih dane li kitêba xwe de. We fî rîwayetin li Muslimin Rîwayetik di de li Muslim de derbas dibe, dibêje La yahillu li muslimin en yuqîme inde axîhî heta yu'thimehu. Dibêje ji bo mirovê misilman ne helal e bibe mêvanê birayê xwe yê misilman yanî mînin li nik wî, mînin lik wî heta yu'thimehu heta wî gunehkar bike. Mînik yanî mêvaniya xwe dirêj bike, dirêj bike heta wî gunehkar bike ev zelamek mêrek misilman re necaiz e. Qalû ya Resûlallah vê jî gotin ya Resûlê Xwedê we keyfe yu'thîmuhu yê çawa wî gunehkar bike? Qale yuqîmu indehu we la şey'e lehu yuqrîhî bihî welî mînil cem mînil cem heta ti tişt tinebe dêne ber û xwarin tinebe îkrama wî bike ev pî gunehkar bî. Yanî şûrîtiyê mêvaniyê de bike û gel zêde bimîne mala yekî di mêvanî bila ev yanî mirovek misilman re ev ne helal e ne caiz e ne durust e pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûr dibêje. Ev behsa hejê xilas bî em hatî behsek de bab û îstihbab tebşîrî we tehnîetî bil xeyr behsa mustehebbûna Yanî qencbûna û xêrbûna mizgînîdayînê ye. Yanî mû mizgîniyê bide insana, mû insana dilxweş bike û keyfxweş bike, dilgeş bike, keyfa wa bîne tê, xeberên xweş bîne ji wa re, we tehnîetî bil xeyr, wextê ku veca em bijî Xwedê ewladek daye an mesela tiştek ji xwe re kirî mû tebrîk bike. Tehnîe mana tebrîkkirin e. Mû bije mubarek bi ji te re, ser xêrê be, tu xêr jî bikî. Em bije zarokê wî çi bije Xwedê ji te re bihêle, Xwedê emrê wî dirêj bike filan. Ha yanî mana tehnîe ew e. Tehnîe mana tebrîkkirin e û ev tiştek musteheb e, tiştek xêr e li dînê me yê Îslamê de û ev yekê ya dijî çi tebşîr. Tebşîr mû mizgîniyê bide birayê xwe yê misilman, her wextê xeberên xweş jê re bîje û dilê wî geş bike û qelbê wî xweş bike û keyfa wî xweş bike. Ev tiştek musteheb e. Behsa me ev e. Vêca em Ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî wê her wextê dibêje Qal Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu wî gotiye Febeşşir îbadiye îbadillezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehsenehu Ya Muhammed mizgîniyê bide wa ebdên min ê ku guhê xwe din ştexaliya guhê xwe din peyva lê belê Kî ji hemiya spehîtir be pî pey wê diçine, pî wê diçine. Yanî wextê malîma ev ayeta Quranê ye. Wextê ser destmêjê de mû guhê xwe meseh dike, mû vê duayê dike. Mû dibêje Ya Rabbî Allahumma ec'alnî minellezîne yestemi'ûnel qewle ve yettebi'ûne ehsenehu. Ya Rabbî tu me bikî ji wan ebdên xwe ew ên ku guhê xwe din ştexoliya, Guhê xwe din mirova insana lê belê pey her ştexaliyê naçine. Biya her ştexaliyê nakine, kî ji ştexalî spehîtir be, baştir be û feydedartir be, sûddartir be pey wê diçine. Vêca Rebbil Alemîn medhê evdên xwe yê hûlî dike dibêje ya Muhammed mizgîniyê bide wa evdên min ê ku wextê hin pêşwava ştexelîne peyivîne guhê xwe didinê lê belê ya lê belê dibijîrine yanî tişta baş pê pê diçine û emel pê dikin tişta nebaş terk dikine feyettebiûne ehsenehu ku kî ji hemiya ştexaliya herî spehîtir kîşke pey wê diçine û bin tabi'ê wê. Mizgînî ji va evdên min ê hûlî re. Hem pêxember Rebbil Alemîn bije pêxemberê xwe bije mizgîniyê bide va evdên min ê hûlî. Hem behsa mizgîniyê ye dersa me. Ev ayeta he xilas ayeta dî ya Quranê Yubeşşiruhum Rabbuhum birahmetin minhu ve ridwanin ve cennatin lehum fîha neîmun muqîm. Yubeşşiruhum Rabbuhum Rabbê Rabbê wa mizgîniyê dide wa. Ne Rebbil Alemîn xwe jî mizgîniyê dide evdên xwe. Rabbê wa mizgîniyê dide wa Mizgîniya çi dide wa? Bi rehmetin mînhu we ridwanin. Mizgîniya rehmeta xwe, rehma xwe dide wa. Mizgîniya rizaa xwe de diwa. Bîje ez ê ji we razî bim. Ez ê bi rehma xwe perwe tevgerê bo re bikim, muamile we re bikin, bikim. Ve cennatin lehum fîha neîmun muqîm. Ez Rebbê we mizgîniya cinnetik cinnetên welî didin we, didi we. Tê de Ni'metên daîmî hene, ni'metên yanî muqîm, ni'metên daîmî yê dawî lê neyê, ni'metê welî li wa cineta de heye, Rebbê wan mizgîniya va jî dide wa ebdên xwe yê baş. Ew ayet jî xilas, em hatê ayetik de, Ve ebşîrû bil cennetî letî kuntum tu'adûn, ew cineta me li dinyayê de we'dê hewe kirî, Min sûz dayî hewe ku min gotî ez ê bikim nesîbê hewe, îro mizgînî ji hewe re bi wa cineta, bi wê cinetê, ew cineta ku li dinyayê de me we'd bi hewe re kirî. Ew ayet jî xilas, ayetik de, Febeşşernahu bi gulamin helîm, me mizgîniya ewladek bi aqil, ewladek helîm da Îbrahîm pêxember. We febeşşernahu bi gulamin helîm, me mizgîniya ewladek helîm û aqil dayê. Ev jî mizgînî ye, yanî Rebbil Alemîn mizgîniyê bide, lazim e evd jî mizgîniyê bidin hevûde. We leqed caet rusuluna Îbrahîme bil buşra, bêguman qasidên me, milyaketên me hatin cem Îbrahîm bi mizgînî, yanî mizgînî anîş Îbrahîm pêxember re. Dîsa eynî behsa Îbrahîm pêxember dike. Ve imraetuhu qaimetun fedahiket, Vêca wextê ew milyaket hatîn mizgîniyê bidine Îbrahîm, mizgîniya ewladik Helîm bidin Îbrahîm, jina wî ji piya bî, jina Îbrahîm ji piya sekinî bî, fedahiket kenî, febeşşernahu bi Îshaqe ve min weraî Îshaqe Yaqûb, me mizgîniya Îshaq, ewladê wî Îshaq dayê û piştî Îshaq jî me mizgîniya Yaqûb dayê. Me got Xwedê kurkê bide te û ew kur jî Xwedê yanî yê nevîkê jî bide te, ew jî kurê wî kurê te yê çêbe, ew hemiyê bin pêxember. Me ev mizgînî da Îbrahîm aleyhîsselam. Me da Îbrahîm û jina wî. Jina wî extiyar jî bî hal ve hal ev e. Îbrahîm jî navser bî. Welê Rebbilalemîn mizgîniya ya Îshaq û piştî Îshaq Yaqûb da Îbrahîm. Ev ayet jî xilas. Fenadethul melaîketu wehuwe qaîmun yusallî fil mihrab ennallahe yubeşşiruke biyehya. Bêje ev jî behsa Zekeriya pêxember e. Zekeriya pêxember e. Fenadethul melaîketu milyaketa bang kirê wehuwe qaîmun yusallî ew mihrabê de nimêj dikira. Mihrabê de nimêj dikira fil mihrab li mebedê de mebeda yanî Qudsê de Zekeriya pêxember çi bang kirinê melyaketê bi çi bang kirinê gotin ennallahe yubeşşiruke bi Yehya Xwedê mizgîniya Yehya dide te yanî Xwedê kurkê bike nasîbê te navê wî yê Yehya be. Ev jî mizgîniye ku Xwedê mizgîniyê dide evdê xwe, nexwe lazim e evd jî mizgîniyê bidin hevûde, tiştê xweş hevdira bêjine. Ayetik dî ya Quranê, Îz qaletil melaîketu ya Meryemu, Milyaketa gotibîn ji Meryemayê re, ya Nebî Îsa, ji Meryemayê re gotibîn, Ya Meryemu, ey Meryem, înnellahe yubeşşirukî bi kelîmetin minhu ismuhu el-Mesîh, Xwedê mizgîniya kelîmekê ji Rebbê te dide te ku navê wî Mesîh e. Yanî kelîmek ji Rebbê te çi ye? Rebbil Alemîn gotiye hebe yê hebe. Yanî Îsa aleyhîsselam welî hatiye wicûdê, welî hatiye dinyayê bê bav, yanî bavê wî tune bî. Rebbil Alemîn gotibî hebe û ew jî Bî, ew jî çêbî, zikê diya xwe da. Ha, mana kelîme ev e, Rebbil Alemîn mizgîniyê dide te kelîmekê û navê wê ew esera wê kelîmê navê wî çi ye? Navê wî Mesîh e. Xwişk û birayên delal bila vê dê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.